Doktor Mihemed Mistefa pisporê nexweşiyên hinavan e ji Qamişlo li gel min e. Doktor bi xêr hatî em îro behsa nexweşiya pençeşêrê dikin. Min behsa hinek sedeman kir Doktor Mihemed. Sedem çi ne? Çima di van demên dawî de li Rojavayê Kurdistanê rêjeya nexweşiya pençeşêrê zêde bûye? Xwedê ya sereke ew problemê ekolojî ne yanî û û stresa gelekî heyî û ev yanî feqîrhalî wedayê iqtîsadî jî hinekî ne pir ne baş e û yanî ji va sedemê hinê nexweşî zêde dibê bêhtir. Ew xwe li dinyayê tev de wiha yanî niha seretan bûye sebebê Mirinê yê teqrîben nisbe serê 21% li dinyayê tev de yanî li piştî nexweşiyê nexweşiyê dil û demara serê 23% ne sebebê mirina xelkê yanî eveha li heta li dewletê weke Amerîka sala 23 dora 2 milyon seretan hatine hejmartin. Dewletê pêşketî weke Danîmark meselen dewleta yek yekem e bi rêja seretanê yekemîn e dewleta yekemîn e bi rêja seretanê li alemê de yanî va yanî ev meselê global in yê ekolojî ne bêhtir tesîra yanî îro meselen nisba risas di hewayê de Ev dibêjine wa heavy metal, meadinê seqîl û ewna ev ê ku di hewayê de li Qamişlo 700 kêlo e di heyvê de yanî nisba risas yanî. Ji ber halo ev û sedemê dî jî hene bêhtirî yanî beriya şeş heyva şeş manga teqrîben bêhtirî 7000 kes bêhtirî 7000 kes li Rojava yanî li ev berpirstir berpirsê îdara den tenduristî ev tesrîha ha da reqema resmî ye. Doktor Mihemed baş e navendên çareserkirina nexweşiya seretanê ez gora ku ez zanim navendek heye merkezek heye lê ew merkez têra dermankirina van nexweşên pençeşêr û seretanê dike? Na wala nake yanî ha niha ew jî tesrîheke we hebû vê fetra talî ev dibêjine we dermanê kîmyawî ciraetê kîmyawî nînin yanî gelekî a pêwîstî bi we heye û hacet heye yanî gelekî nexweş a diçine Şamê gelekî şepirze dibin û li wê li Şamê wa jî gelekî kêmayî heye yanî ew yanî dizanê dîfîsîta dermana heye gelekî pir. Hacet û pêwîstî gelekî bi ciraetê kîmyawî we heye li merkeza ya Heyva Sor ya ya Qamişlo. Ji meselen xelkê çi tê xwestin? Yanî lazim e pêwîst e di nava çend mehan carekê de biçin test bikin, fehsê bikin? A niha li merkeza merkeza ya Ewrama ya Heyva Sor meselen em ê behsa Kensera ya singê kin. Belê. Divê çend salî de mamografî çê bikin. Her du sala divê jin ji xwe re mamografî çê bikin û belaş e jî yanî wa xedemata diqedimên jina wa re. Yanî çiqas screening hebê weke dibêje keşif mubekir yanî keşif mubekir Ewrama û seretan. Ev testa doktor Mihemed ev testa ji her kesî tê xwestin yanî biçin muracaetî doktoran bikin yanî ne şert e ne şert e jin ji bo biçin yanî testa memikan bikin ka xetera seretanê heye yan na. Zilam jî kesên din jî meselen lazim e her çend mehan carekê biçin muracaetî doktoran bikin xwe fehs bikin ka eradê vê nexweşî li cem wan heye yan na. Ji ber rêja seretana singê li cem jina gelekî yanî yekemîn e, reqem yek e û ya prostat cem zilama reqem yek e û ya singê li cem her duwa jî ew jî bilind e yanî cem nisbe bêhtir e û dûv re ji xwe yê ewilî tên ev seretanê cildî wana ji netîca telewse hewayê û netîca va tiştê hawana. Çiqa Meselen yê fihûsat hene, markers hene, ew test hene, dibêjine wana wasîmat weramiyê yanî. Çiqa wana çêkin ya prostat meselen PCA navê wê ne. Ya pankreas CA 99 e meselen ev her yekê navekî wana heye bêje çiqa va wasîmatê hinê çêkin baş e berî wext yanî keşif mubekir yek ji ber wextê weke dibêje zero stage de bê merhela ewilî de bê çareserî jê tê kirin meselen ya kensera ya ya singê Wextê stacê stêcê yê zîro bê serê sed îlac dibê çareser dibê yanî. Bes wextê bikevê merhela çarê de çareseriya wê gelekî zehmet dibê yanî. Min hat destpêkê de got doktor min got dema ku we nexweşiya seretanê bihîst yekser li mirinê nefikirin yanî. Ez geleka nas dikim bi rastî bi seretanê ketine jî Xelas bûne, rizgar bûne û weke berê jî jiyana xwe berdewam dikin. Tu ji wan kesên ku bi seretanê ketine re çi dibêjî? Yanî yê pê ketî an yê sax bû? Na yê pê ketine meselen. Yê pê ketin divê berdewam bin ser îlaca xwe. Yanî divê îla her merhelekê haniha meselen seretanê singê şeş new'ê wî hene. Ne in wela new'ekî Ya vêca her new'ekê îlaca wî ya taybet heye ya xas ya muhim berdewan bi ser îlacê dibin kontrolê de bin muracaa merakiza bikin weke merkeza ya heyva sor vekirî werine wê dê wê cemî'ê tewcîhata û îlaca mutewefir jî wê ji wan re wê peyda bikin wê Mala te ava doktor. Gelekî spas Doktor Mihemed Mistefa. Mamosta Dilbixwîn gelekî spas em gelekî teşerruf dibin bi dîtina te û me. Ser çavê min gelekî spas. Kêf xweş bûm tu ji Qamîşlo bûyî mîvanê min Doktor Mihemed Mistefa pisporê nexweşiyên hinavan. Gelekî spasiya te dikim mamosta Dilbixwîn gelekî spas sax bî.